Ne tenê navekî mezin e em bi bîr bînin, lê berhema xebat û qehremanî û serkeftineke dîrokî bû ku giyanê xwe êxiste qurbaniyek ji maf û armanc û doza gelê xwe yê bindest re bi mêrxasî û lehengî Komara Kurdistan ragihand da ku cihê xwe di dil û hişê her kurdperwerekî de bigire û navê wî jî bi tîpên zêrîn di dîroka Kurd û Kurdistanê de werin tomarkirin. Pêşewa Qadî Mihemed, Serokkomar û damezrênerê Komara Mihebat. Şehîd Qadî Mihemed, kurê Qadî Elî, kurê Qasim Mêrzayê Ehmed, ji dayikbûyê bajarê Mihebat sala 1901 ye. Dayika wî ji hoza Feyzallah Beg e ku hozeke navdar e li Mukriyanê. Qadî Mihemed mêrekî bejn dirêj bû xwedan rêyeke sivik bû, kesayeteke devliken bû, her dem ken li ser rûyê wî hebû, di beramber de pir qedir giran û birêz bû. Qadî fêrî zanistiya polîtîk ango siyasî bû bû. Piştre berê xwe da zanistên serdemê bi zimanê îngilîzî û rûsî dixwend û dinivîsand. Dema ku yekem dibistan li Mihabatê hate vekirin, Qadî wekû berpirsê rewşenbîrî ji bo wê deverê ji aliyê hikûmetê ve hate destnîşankirin. Di wê demê de Qadî xelk han didan li ser fêrbûna zanist û hunerê, dijatiya ramana hozeyî dikir. Ji ber wê yekê raserî dijminatiya xwedan samanan dihat, ji ber ku herdem piştevaniya karker û cotkaran dikir. Bandora ramanên demokratîk û neştimanî li ser wî hebû. Qadî di sala 1927 an de bi hemahengiya Îhsan Nûrî Paşa tevlî tevgera xweyîbûn li Bakurî Kurdistanê bû, dest bi belavkirina ramanên xwe yên netewî kirin. Bi heman mebestê berê xwe dane Başûr û Bakurê Kurdistanê ta wekû destekî kar bikin ji bo rizgarîkirina miletê Kurdistanê û wergirtina mafê biryardanê li ser çarenivîsê û di hevbendiya demokratî de karînên xwe berdewam kirin ji bo xizmeta xelkê deverê û piştre pêwendî li gel Tehranê birîn. Xelk li meydana Çarçira li Jem di şazdehê meha duwazdan de sala 1945 an de kom kirin, bi ahengeke mezin rabûn. Tê de Qadî Mihemed di wê roja dîrokî de birîna devera Mukriya ji Îranê ragihand. Alaya Îranê ji ser dezgeh û dibistanan rakir. Alaya Kurdistanê li cihê wê bilind kirin ku di wê demê de du simbil li tenişt roka alaya kurdî hebûn. Li ser rokê pênûsek hebû, li dor nivîsandibû Dewleta Komara Kurdistan. Di di duwê heyva yekê de ji sala 1946 an civîneke mezin hate lidarxistin ku ji 20,000 kesan pêk dihat. Tê de bi giştî biryar li ser damezrandina Komara Mihabat ya Demokratî li Rojhilatî Kurdistanê ji bo dabînkirina pêşerojeke kurdî geş bi serokatiya Qadî Mihemed dan. Merasîmên damezrandina wê komarê li meydana Çarçira hate lidarxistin. Qadî li cihekî bilind rawestiya ku ji bo wê karnavalê hatibû amadekirin, rawestiya û xelk hemû dest bi gul û alaya Kurdistanê û wêneyên Serokkomarê Qadî Mihemed rawestiyabûn. Gotina xwe got. Îro miletê Kurd komara xwe dadmezrîne ta wekû miletekî serbixwe bi azadî li ser xaka xwe bijî. Bi wan gotinên wî dilê milet vebû, xewna dewletbûnê bû rastî û zimanê kurdî wekû zimanê fermî ji bo miletê Kurd hate destnîşankirin. Li hemû dezgehên fermî û şanogerî û rojnamevanî hatin karanîn. Jin hatin beşdarîkirin di hemû aliyên jiyana Kurdistanê ya nû de. Pêwendiyên bazirganiyê jî li gel welatên herêmî hatin kirin, bi taybet li gel Yekîtiya Sofyatê di wê serdemê de. Temenê Komara Kurdistan ku paytexta wê Mihabad bû dirêj nekir. Tevî hewlên qadî didan û standin li gel hikûmeta Îranê ku weke devereke federal rê bidin wê devera kurdî an konfederal. Lê Îranê ew yek red kir, hurmeteke leşkerî şand ji bo nehiştina wê tevgera demokrat. Li Rojhilatî Kurdistanê bi awayekî hovane û careke din Mihabad vegerande bin kontrola xwe û Komara Mihabad hate rûxandin. Di 31 Adara 1947 an de bi dadgehkirineke nefermî Serokkomar Qadî Mihemed li gel bi dehan xebatkarên Kurd li qada Çarçira li Mihabatê hatin sêdaredan. Tevî şehîdkirina Qadî Mihemed lê ramanên azadiya Kurdan û mafê gelê Kurd berdewam e û hîn Kurd xebatê dikin. Ji bo wergirtina azadiya xwe û bidestxistina mafê xwe yê rewa û mirovî ta roja îro. Elî Omer.